Firatê dengizî, qadên ronahiyê. Jiyan, çandin û çinîn an jî çinîn û çandin e, yanî mîna cotkariyê. Çi jiyan, çi aliyên jiyanê yên çandî-kulturî, çi siyasî, çi fîzîkî mirov dikare berfireh binirxîne. Îcar çend rûyên jiyanê hene ku serdest û bindestî bi xwe re girtîgeh ango zîndanan dike rûyekî jiyanê. Tew li welatekî bindest bibêje her mirovê berxwedêr û şiyar teqez bi girtîgeh ango zindanan rû bi rû dimîne. Lewra sekna li hember xwînxwarî kedxwariyê ku derfetên din nade berxwedêr û şorişgeran serdest her tim ço bi kar tînin ango zulmê dikin. Ku mirov xwedî aqil, wijdan, dil û hestiyariya mirovîn be, teqez çend sal bibêje hema zêdeyî emir di zindanê de dibûre. Mirovên li zindanan mîna cotkaran zat naçînin û naçinin, lê raman û tevgerên mirovî diçinin û diçînin. Bawer bikin tovê mirovahiyê, mirovahiya şorişgerî azad li zindanan tê reşandin û gul vedike. Lê ev pir ne hêsan e. Bi zor û zehmetî bi dilop dilop helîna mejî, dil, hest, xwîn, can û bedenê ye û helbet hilberîna wê azadî ye û bi rewşa wêjeyî çi çîrok, çi helbest, çi roman jiyanê direngîne, diguherîne. Ku mirov bala xwe dide rewşa cîhanê, riya tevahiyên şorişger û wêjekarên navdar di zindanan re derbas bûye. Wêjeya zindanê tim dibe tovê guherîn û pêşveçûna civakê. Lewra li wira beden çiqas girtî be raman jî ewqas azad e. Yanî azadiya kelepçekirî dibe ronahiya jiyan û civakê. Van 50 salê dawîn li welatê me Kurdistanê jî nivîskariya zindanê bûye rûyê berxwedana li hemberî bindestiyê yê paqij û ronahî li gel qelsî û kêmaniyan. Her çiqas niha ewqas qedr û qîmet nayê zanîn jî jiyan û berxwedan eks û bi inyad e ew ê pêşeroj li gel van berxwedêrên zindan û têkoşîna civakî ya azadiyê bibe pelê zêrînê dîrokê, dîroka mirovahiyê, dîroka me. Îcar îro li zindanê hê zêdetir pêkutî û zordestî heye. Salên dûv dirêj bi xwe re bêderfetî û nexweşiyan jî tîne. Li gel girtiyên nexweş dibê dilê me bi nivîskarên zindanan re be. Lewra em ronahiya wijdan û ya civakê ne. Wek civak li gel berxwedana ronahî û azadiyê divê dil, mejî û keda me li aliyê nivîskarê zindanan be. Belkî niha ew ronahî ne şênber be lê di pêvajoyê û dema dahatûyê de dê ev dilqedirên nivîsê bêtir dê şewq bidin û dê bipiriqin. Wek her gelê bindest wêjeya me kurdan jî sê şax e, wêjeya civakê ya nivîskarî û rojnamegerî ya zindanan û ya çiya. Derfetên nirxandinê belkî bi pêş de zêde derkevin û li ser van nirxandinên jiyanî pêk bên. Lê îro divê dilê me zêde li aliyê zindanan lê bide. Em bi her awayî bi wan re bibin rêheval, ne bi tenê roja 15 mijdarê roja nivîskarên di zindanan de ne. Bi vê mebestê em rojnamegerên girtî jî ji bîra nakin û wan wek nivîskar bibînin û zextên dema dawîn li ser rojnamegeran jî şermezar bikin. Îca zindan qadên ronahiyê ne, lewra li wira berxwedana li hemberî tariyê û li gel ronahiyê heye. Serdest çiqas bi çar dîwar qedexe, şopandin û têlên rêsayê zindanan rapêçin jî ronahî ewqasî tîr û stûr dibe. Mîna ku hûn çavê xwe bi şid bigirîn jî tê de navenda ronahiyê heye û mejiyê mirov ronî dide. Ma xiyal, sêwirandin, rêsan û axaftina dilovîn ne tev bi çavgirtî diafirin. Ji xwe rastî jî wisa ye, tu çiqas çeperan li rastiyê bijidînî ew ê ronahiya rastiyê zêde bibe û xwe bide der. Ava rewşa zindana Amedê û şewqa sê niftikên mazlûmî wisa ye, Jiyan îbret, şahid, çêker û pêkhate ye. Ha mirov ne kor be, şewqa azadiyê dide her derê, dide her wijdan û dilê mirovên ê perpitî. Ronahiya zindanan kî diafirîne û zêde dike, dike jiyanî. Helbet berxwedan, berxwedêr bi çi bi çalakî, bi tevger, bi nivîsîna dîrok, çand û wêjeyê, çi helbest, çi çîrok, çi bîranîn, çi roman, îca ronahiyê dibe jiyana berxwedanî û rê ronahî dibe, berxwedan jiyan e. Ji ber nivîskarên li zindanan û afirînên wan ne ji rêzî ne, belê weke min û te mirov in, ji goşt û hestî ne lê dil û mejî navenda ronahiya ji bonî jiyanê, civakê, dinya û gerdûnê ne. Ji bo vê hebûna xwe dihelînin û tev li jiyana berxwedêrî dikin, çanda berxwedanê diafirînin û dibin hewara gel, civak, rastî û bindestan. Dibe ku mirov bibêje, deva di nav çar dîwaran de ne, ji civak û rastiyê dûr in. Lê ne wisa ye. Divê mirov zane û ji bo wan hestiyar be, dahatûyê jiyanê diafirînin. Ma ne wêje wek heyvanê jiyanê ye û herî zêde. Ev havên di zindanan te tê meyandin. Ew zarok, heval, jinheval, kek, dayik û hezkiriyên me ne. Ew rih û dilê me ne, dîlê neyar, dilê gel. Çawa em li xak, ket, evîn û dilê xwe miqade bin, divê dilê me wisa ji bonî yên di zindanan de, nexasim ji bonî nivîskar, şorişger û rojnamegeran, ji bo ronahiya zindanan ku ev ronahî geş bibe, lê bide bi hêvî hezkirin, çalakî û lebatê. Bi hêviya azadiyê û xebatên giranbuha em vê rojê deng û wijdanê xwe derxin pêş ku azadî hê zêdetir bibiriqe, hê zêdeyî xebat û berxwedan.